Destpêkê de em xêrhatina we tevan dikin. Beriya em dest bi daxuyaniya xwe bikin di kesayetiya tevay şehîdan de em we vedixwînin deqeqekê rêzgirtin. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Ji bo çapamenî û rêya giştî, pêvajoya ku em tê de derbas dibin her çiqas girîng be ewqas jî giran e. Rojava Rojhilata Navîn her ku diçe şer û pevçûn zêdetir dibe. Bi taybet van demên dawî li Kurdistanê êrişên şer sar her ku diçe kûrtir dibe. Her çiqas pêvajoya ku Rêber Apo dayî destpêkirin ji bo hemû mirovahiyê xilasbûyînek ji hîn desthilatdariyê heyî naxwazin ku aşitî û aramî çêbibe. Li her çarparçeyên Kurdistanê li ser çand û nasnameyê gel kaso her ku diçe mezintir dibe. Ger em îro wan hemiyan wek şerê cîhanê sêyemîn bi nav bikin wê ne şaş be. Lê dîsa jî di demek wisa de Rêber Apo weke her car bi hêz û felsefeya xwe pêvajoyek nû da destpêkirin. Bi vê pêvajoyê wê hemû gel li Rojhilata Navîn bikare wekhevî bi nasnav, bi nasname û çanda xwe jiyan bike. Em jî weke civakên civaka Kurd bi taybet weke Wargeha Mexmûr bi raman û hizrê Rêber Apo berxwedaniya xwe hîn mezintir dikin û hebûna xwe îspat dikin. Rêber Apo ji bo me xeta sor e. Çalakî ji bo azadiya fîzîkiya Rêber Apo bi awayekî herî xurt berdewam dike. Em jî weke hunermendên Wargeha Mexmûr bi tevlibûna vê çalakiyê erkê xwe, demê xwe dixwazin bi cih bînin ji bo pêvajo bibe bersiva herî ku em rêberê xwe heya em rêberê xwe bi fîzîkî azad li gel xwe nebînin wê tekoşîn û berxwedaniya me nesekine em ê bêdeng nemînin. Bi vî rengê xwe bi renga bi rengê xwe bi soz û saza xweşan û hebûna xwe ya hunerî xwedî li rêberê xwe derbikevin. Serkeftin ya me ye. Bijî Rêber Apo, şehîd namirin, jin jiyan azadî. Bijî Serok Apo, Bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok.